الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. Ji Ebdullahê kurê Umerî Xwedê jê razî bitin, ed ête veguhastin, ed bêjitin, Pêxemberî silav lê bin gotî ferman li min hate kirin ez şerê xelkî bikem heta ew şahide bidin ku ji Xwedê pêvetir çi Xwedayê bi heq nînin û ku Muhammed pêxemberê wî ye, pêxemberê Xwedê ye, û nivêja bikin û zekatê bidin. Vêca eger wan wekir, ew xwîna xwe û malê xwe dê ji min parêzin. Wisa nebitin bi heqê Îslamê bit û hisêba wan li ser Xwedayê bilind e. Îmamê Buxarî û Muslim her du evê hedîsa hene rîwayet dikin. Ev hedîse pêpk û binaxeyêt dînî bo me dest nîşan diketin, tewhîda Xwedê û kirina nivêjê û dana zekatê û cîhada di rêka Xwedê de. Her wisa heramiya xwîn û malê misilmanî diyar diketin û aşkera diketin ku îslamê hindek ehkamê dijî hene şer sera diête kirin. Li destpêka hedîsê pêxember silav lê bin radigehînit ku Xwedayê wî fermanê li kirina cîhadê li wî kiriye, pêxemet belavkirina dînî. Û Xwedayê mezin bi xwe jî di ayetekê de vê çendê e dibêjit, Kutiba aleykumul qitalu we huwe kurhun lekum, we asa en tekrahu şey'en we huwe xeyrun lekum, we asa en tuhibbu şey'en we huwe şerrun lekum, wallahu ya'lemu we entum la ta'lemun. Yanî Xwedê kirina şerê neyara li ser hewe nivîsiye, mena ferz kiriye. Û ew bi xwekirina şerî li ber hewe tiştekê nexweş e. Û belkî tiştek hebitin hewe nevêt û ew bi xwe bo hewe yê baş bit. Û belkî tiştek hebitin hîn hejê bikin û xirabiya hewe tê de hebitin û Xwedê dizanit û hîn nizanin. Mena vê ew e, di kirina cîhadê de xêr û mifayêt mezin bo umetê hene. Ji layekî ve xirabiya neyar û dijmina jê dîr dikevit û ji layekê dî ve rê bo belavkirina dînî vedibit. Da heçiyê bivêtin misilman bibit kes nebit rêkê lê bigirit. Û pêxember silav lê bin aşkera diketin ku cîhada digel kafira li ser wî û ummeta wî wacib e hindî û hingî şer dê ête rawestandin eger yê beramber ev kare kêrin yê di hedîs behs jê diketin. Hingî xwîna wan û malê wan dê yê parastî bitin. Çunkî ew hingî dê ji misilmana êne hisêbkirin. Û ji tiştê aşkere ye ku pêxemberî silav lê bin şer digel kîtabîya jî, ehlulkîtaba, nekiriye û rê ya daye wan ew li ser dînê xwe bimînin eger hez bikin. Belê bi şertekî eger hat û ew razî bibin cizyê bidene dewleta Îslamê. Û eger karê xwîn û malê xwedanî ew karî ku xwîna mirovî û malê mirovî pê heram dibit ev ne. Yê di hedîs pêxember silav lê bin dibêjit. Ya yekê şahdedan. Û şahdedan ew e mirov ew e mirovî tîn te di Îslamê de. Lew demê êk dihate nik pêxemberî silav lê bin û diviya bête di Îslamê de pêxemberî jê dixwast ew şahde bidet. Û roja Usameyê kurê Zeydî ew zalam kuştî yê şahde dayî, pêxemberî silav lê bin gelek xwe jê êciz kir û gotê, Çawa te ew kuşt, piştî wî şahde dayî? Yê duê kirina nivêjê. Û mexsed pê nivêja ferz e. Îmamê Newewî dibêjitin ev hedîse hindê digihînit ku yê ji qesta nivêjê neketin diête kuştin. Û di hedîsekê de ya Muslim vediguhêzit, Demê Pêxember silav lê bin behsê hindek mezina diketin ku li dîmahiya zemanî dê hukmî li misilmana ken, hukmê misilmana dê kefte destê wan de û ew hindek karêd baş û hindekêd xerab dê ken, hindeka got, Ey Pêxemberê Xwedê, ma hingî em şerê wan nekeyn? Pêxemberî silav lê bin gotê ne. Hindî ew nivêja biken, me'na kirina nivêja ji layê wan ve dibite egera neduristiya kirina şerî digel wan. Û digel ku hukmê wî yê ji qesta nivêjê neketin kuştine, belê zanayêt Îslamê bi xîlaf çûyne, kanê ew demê diête kuştin hesêb dibit kafir yan ne. Û kurtiya meselê bi vî rengî ye. Eger wî bawerî bi nivêjê hebit, belê ji sistî û xemsarî nivêjê neket, ew demê ête kuştin dê hesêb bitin misilmanekê gunehkar û halê wî bo Xwedê dê ête hilpisartin. Belê eger wî bawerî bi nivêjê nebit, ew ji kafira hesêb e û çi ehkamê di misilmana li ser wî nayêne bikarînan, wekî şîştinê û veşartina li nav ziyaretên misilmana û mesela mîratî û heta domahiyê. Karê siyê dana zikatê ye û her kesê her kesekê bawerî nebit ku zikat wacib e, ew ji kafirat ête hesêbê û şerê wî helalit bit û ewê e bi dîrokê şaraza bit et zanitin ku xelîfê pêxemberî yê êkê Ebû Bekirî şerê wan ereba kir yêt zekat neday û ew ji murteda hesêb kirin û demê Umerî gotiyê çawa tu dê şerê wan key û ew dibêjin la îlahe îllallah, Ebû Bekirî got, Bi Xwedê ez dê şerê wan kem yê tu cudahiyê têxine navbera nivêjê û zekatê. Û di ayetekê de Xwedayê mezin behsê kafira û şerê digel wan diket û dibêjitin, Fe in tabu we aqamu salate we atewu zekate fexellu sebîlehum innallahe gafurur rahîm. Yanî eger wan tobe kir û nivêj kirin û zekat da, hîn rêka wan berden yanî şerê wan neken û ev hindê digehînetin ku dana zekatê jî êkêş egerê di parastina xwîna xwîn û malê wan e. Ya çarê, demê pêxember silav lê bine dibêjitin eger wan ev çende kir, wan xwîn û malê xwe ji min parast, wisa nebit bi heqê îslamê bitin. Mena wê ew e hindek tiştê dijî di îslamê de hene, eger xelk neken heqê desthilatê heye şerê wan sera biketin û ew tişt wekî zana dibêjin stînê diyêt îslamê ne. Wekî rojiyê û hecê. Seîdê kurê Cubeyrî dibêjitin Umerê kurê Xetabî digot, Eger xelk hecê bihêlin em dê şerê wan sera keyn. Em yanî em dewleta îslamê. Em dê şerê wan sera keyn. Ka çawa em şerê wan sera nivêjê û zekatê dikeyn? Û aşkera ye ku di ehkamê şer'îyê îslamê de hindek tawan jî hene hukm pê e bi kuştinê li ser xwedanî diête dan ku sulta teb'en vê çendahe biketin wekî kuştina mirovekî bê heq û kirina zînayê bi nisbet mirovê bi jin yan jina şîkirî û şeqkirina rêza misilmana û têkdana êketiya wan, belê eve demê hukm kuştina wan ed ête dan, ji layê mehkema şer'î ve ev çende tête kirin, ew hisêb nabin kafir. Yanî wextê têne kuştin jî ji layê hikmetê ve yan sultê ve ew hisêb nabin kafir. Û ewê ehkamêt îslamê bi cih bînitin û dîndariyê aşkera biketin, muamele û serederiya misilmanî dê digel ête kirin û xwîna wî û malê wî dê ête parastin, eger xwe et dil de wî bawerî bi vê çendê nebit jî, hingî ew dê hisêb bitin minafiq û minafiqî hisêba wî li ser Xwedê ye û el ber sîbera îslamê çênabitin bo desthilatê hisêbê li ser inyetê digel xelkî biketin. El dîmahê me divitin 5-6 mifayeka ji vê hedîsê aşkera bikeyn ku jê têne wergitin. Ya yekê ev hedîse hindê digehînitin ku cîhad û kirina şerê kafira wacib e li ser mezinê misilmana da rê bo belavkirina dînî vebibit. Ya duwê ev hedîse red e li ser wan kesa yêd ku dibêjin baweriyê çi hewceyî kiryara nîne û ew kesê bi dilî bawerî hebitin bila çi kara neket jî kafir nabitin, ev hedîse red e li ser wan û ew ê ti li ser vê baweriyê ew ê di vê axifina he dibêjin, di şerîetî de dibêjina wan mercîî û gotina wan ya durist nîne. Bawerî bi dilî û bi kiryaran e jî. Divê dilî jî de hebit û kiryar jî hebin. Eger ne, cîhate digel wan kesa durist nedibû, yê ti wan kara neken ew ê ti di hedîsê de Hatîn û ji ber vê çendê Îmamê Buxarî ev hedîse dikire delîl bi ziddê merciîya. Ya siyê, hedîs giringîya şahidedanê û kirina nivêjê û dana zekatê bo me aşkera diketin û ku ew ji wan tiştan e yê dixwîn û malê xwedanî diparêzin. Ya çarê, û hedîs delîl e li ser hindê ku karê di berçav ji xwedanî ed êne qebîlkirin û hukm bi duristîya wan ed ête dan û mesela niyetê û dilî eve tabiî Xwedê ye û em mayê xwe tê nakeyn. Ya pêncê û dîmahiyê, ev hedîse delîl e li ser hindê ku destekê di bîd'eçî ew ê ehkam û stînê di îslamê bi cih tînin ji misilmana hisêb dibin û hukm bi kufra wan naête dan û cîhad jî dijî wan naête kirin, hindî ew van ehkamê di îslamê û van kara bi cih bînin yê di pêxemberî silav lê bin behs jê kirî.